Belê temaşevan hêja niha bi awayekî zindî ez ê biçim ofîsa Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo ya Enekesê. Ji wê ofîsê jî Hemrîn Haco endama Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo ya Enekesê li gel min e. Mamoste Hemrîn dema te baş be. Xanim Hemrîn eger tu dengê min dibihîze dema te baş be. Rewşa we ya tenduristî çawa ye, moralê we çawa ye? Belê. Belê mamoste Hemrîn di roja pêncan de çi kêşeyên tenduristiyê hûn rastî wê hatine? Bi rastî me di du diktor anîn, diktorê daxiliyê ye ew na îşraf li ser wa dike û diktorê tibî jî heyî me anîye ew jî di roja pêşî de îşraf li ser wa dike heta weke îro. Li gorî rewşa wana derman me ji wan anî peyda kir û dermanê xwe dixwin û bi moralê wa dibin dengin. Belê xanim Hemrîn yek ji berpirsên rêveberiya PYD'ê Navê wî jî Ebdulkerîm Sarûxan e, dibêje ev greva we ya birçîbûnê ne cedî ye. Gelo ti kesî ji rêveberiya PYD'ê seredana we kiriye ta ku wisa dibêjin? Bi rastî roja ev greva birçîbûnê bi gelkî cidî ye û ev roja pêncî ye em berdewam dikin û em ê her berdewam bin jî. Ew ew ku Pirsa PYD'ê gotî bi rastî heta îro ti bersiveke rastî nehatî cem û nehate ser me de ti tiştek nekirî. Baş e xanim Şêrîn, yanî ev pênc roj hûn di greva xwe ya birçîbûnê de berdewam in. Lê tu encam derneketiye. Yanî PYD tevî vê yekê jî rij de li ser girtinê û berdewamiya girtina siyasetmedaran. Baş e ta kengî hûn ê berdewam bin? Ta kengî hûn ê muqaweme bikin? Me di zindanê de hene em ê berdewam bikin. Belê xanim Hemrîn, peyama te ya dawî çi ye? Eger tu dixwazi tiştekî bêje. Rastî em dixwa em weke ê gravê birçîbûnê de em ê berdewam bin û em dixwazin yanî girtî me bên berdan ji bo weke rêwîtiyê tunduristî ê gelek hevalê me ne baş e ê em naxwazin bikevin wez'ek gelkî xerab de ji bo lo yanî girtiyê me gelek werin berdan. Belê gelekî spas xanim Hemrîn Haco endama Xwecêya Rojhilatê Qamişlo ya ENKS'ê. Ji cihê greva birçîbûnê bi awayekî zindî tu li gel me bû gelekî spas.